Beriya du salan û di rojekî wekû îro de çar partiyên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê kongreyek hevgirtinê li Hewlêrê bi dawî kirin û partiyek di bin navê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ragihandin. Di roja çarê Nîsana sala 2014 an kongreya yekkirina çar partiyên Kurd li Sûriyê, Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî û her du partiyên Azadî û Partiya Yekîtî Kurdistanê li Hewlêrê dest pê kir. Û di encam de her çar partî di bin navê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya hat ragihandin. Di wê kongreyê de 640 endam amade bûn û li ser dirêjahiya sê rojan kongreyê berdewam kir û tê de peyrewa navxwe hat danîn û 51 serkirde ji partî re hatin hilbijartin. Piştî ragihandina partî yekser PYD û hêzên xwe yên çekdar dest bi êrişên xwe li ser wê partiyê kirin û ji destpêkê ve jî gelek endamên kongreyê di dema ku vedigeriyan Rojavayê Kurdistanê girtin û serkirdeyên wê jî nefî kirin. Bi derbasbûna du salan li ser yekîtiya her çar partiyan re, serkirdeyekî wê partiyê dibêje wan tevlî zehmetiyê kar û xebata xwe berdewam kirine. Piştî derbasbûna du sala ser kongreyê partiya me, Partiya Demokratî Kurdistanê Sûriya re, bi rastî me karîbû em gelek kar û xebatê bikin Sûriya de û li çê li ser astê nêvdewletî. Û ya herî girîng me karîbû em di hundirê Encumena Niştimanî Kurdî de yekîtîkê pêk bînin û em karibin berê miletê xwe û tişta ku em bixwazin ji ser astê siyasî em ji miletê xwe re pêk bînin bi taybetî yekîtî yekrêziya tevgera rizgariya Kurdî. Di ji bo çespandina mafê miletê Kurd Sûriye de me wekû partî di her du sala de me di nav miletê xwe de kar dikir li ser hemî asta çi ser astê siyasî çi ser astê civakî û çandî her wiha em di di çi xwestek û pêwîstê ku milet dixwest em em bi miletê xwe re bûn. Di va her du sala de partî karîbû yek di hundirê Encumena Kurdî de fakterekî sereke bileyzê de ji bo ku em karibin li ser mêza guftûgoyê em pirsgirêka miletê Kurd, mafê miletê Kurd bên ser mêzanê bi dewletî û em yek ji ji beşekî sereke bin ji opozisyonê de da ku em karibin Sûriyek pêşeroj, Sûriyek federal pêk bînin. Êrişên PYD li ser wê partiyê berdewam bûn û gehişt wê astê ku baregehên wê bişawitîne û gelek endamên wê jî ji Dêrikê û heta Efrînê zîndan û eşkence bike. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya yek ji partiyên Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ye û nûnerên wê di hundirê Hevpeymana Niştîmaniya Opozisyona Sûriyê de her wiha di Desteya Bilind ya Danûstandinên Opozisyona Sûrî de jî heye.